Temaşevanên hêja Kurd ne dijminê hev in. Kurd li Bakur, Başûr, Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê Kurd bira ne. Nakokiyên wan hebin jî di rojên teng de xwedî li hev derdikevin. Ez pir bi hêvî me Kurd li hev bikin û her demê hêviya min hebûye. Nûçeya herî xweş ya îro ji we re pêşkêş dikim. Her Kurdek li benda wê bû. Ez ê vê li ser ekranê Rûdawê ji we re bêjim. Serok Barzanî nûnerê xwe yê taybet Doktor Hemîd Derbendî şande Rojavayê Kurdistanê ji bo ku General Mezlûm Ebdî bibîne, Fermandarê Giştî HSD dît dîmenên li pişt min hûn dibînin li ser vîdeolê civîn çêbû, civîneke gelekî erênî û baş bû. Yekkirina helwesta Kurdî û piştgiriya Serok Mesûd Barzanî hate rojevê. Tiştê ku niha li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê çêdibe bêguman ji bo hemû Kurdan girîng e. Rast e Rojavayê Kurdistanê beşê biçûk ê Kurdistanê ye lê bandora wê li ser hemû Kurdistanê gelekî mezin e. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD di derbarê vê civînê de daxuyaniyek belav kir û got ku Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî spasiya piştgirî û alîkariya Serok Mesûd Barzanî kir. Dîmenên nû yên Doktor Hemîd Derbendî gihîştine me dema ku li gel Encûmena Kurdî ENKS'ê dicive. Ev Doktor Hemîd Derbendî ye nûnerê Serok Barzanî ji bo Rojavayê Kurdistanê îro çû Rojavayê Kurdistanê. Doktor Hemîd Derbendî ev e digihê Ofîsa Encûmena Kurdî ENKS'ê li Qamişlo. Ev dîmenên Doktor Hemîd Derbendî ne, nûnerê Serok Barzanî çû Rojavayê Kurdistanê li gel Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî civiya, piştre jî hevdîtinek li gel Serkirdayetiya Encûmena Kurdî ENKS'ê pêk anî. Ev jî dîmenên Doktor Hemîd Derbendî ne dema ku diçe serdana ofîsa ENKS'ê. Ev jî dema ku li nava ofîsê ne li Qamîşlo. Endamên Seroketiya Encûmena Kurdî ne ku li gel Doktor Hemîd Derbendî dicivin li bajarê Qamişlo ne. Newaf Xelîl, Serokê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji bajarê Bochum ji Almanya li gel min e. Kek Newaf bi xêr hatî. Îro Doktor Hemîd Derbendî nûnerê Serok Barzanî li Rojavayê Kurdistanê bû General Mezlûm Ebdî dît. Fermandarê Giştî yê HSD tu weke Serokê Navenda Kurdî ya Lêkolînan vê serdanê çawa dibînî? Berî bi nirxandina serdanê bikim gotinek Cengîz Çandar gelek balkêş ez hez dikim bêjim. Dibê Ozan ji min re got dema şerê rizgarkirina Kuwêt de ku her sed salî carekê derya ezmana vedibe. Ê ca ê Kurda rastî bû 101 sal ji dema peymana Lozan heta niha derî li ber Kurda hatibûn vekirin carna hinek vedibûn wek li başûrê Kurdistanê Statuyê Kurda û bi deverekî pê yanî hatî rewa û şer'î heye û destkeftîkî hemû Kurdayî û li Rojavayê Kurdistanê bi deh sal çêdibe lê pêwistî bi tacîdarkirina wê hebû piştî rûxandin û reva Beşar Esed. Bêguman ev hevdîtin qonaxekê neh wê derbas ke ji ber berî çend roja jî me di Rûdaw digot ke piştî bangewaziya Fermandarê Giştî General Mezlûm Ebdê ji bo Serok Berzanî û her wiha Rêzdar Foza Yûsif jî bangewazî dîsa ji hêzê Kurdistanî dikirin. Ana ev pêk hat. Pêk hat ne tenê ji bo dîtinekê hevbeş çêbibe ji ber dîtinekê hevbeş ji bo Kurda û ji bo Sûrî tevî gava yekemîn e û kare bi lez bibe ji ber bûyer û rûdanê ku di hundirê Sûrî çêdibin gelek zehmet yek zanibûye çawa bibe. Welatekî di rewşekî ne normal de ye û kesê ki ana desthilatdar in ne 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 aliyek tenê ye, gelek alî ne û desttêwerdana ki di. Karin bêne avêtin. Dikare çi were kirin? Yanî gava yekemîn dîtinekî hevbeş çêbibe. Ev a herî sereke ye. Negiherin Şamê. Dîtina min de bilezkirin ji bo çûna Şamê jî ne gelek girîng e. Ew ew Yek ji tişta ez bawer dikim gerekî niha ENKS jî ji Îtîlafê derkeve ji ber rola ENKS rola Îtîlafê jî nemayê û bi dawî anîna ev ev mirov bêje hemleyê îlamî û şerê îlamî kî tê kirin ne di aliyê ragihandina fermî tenê de em bêje wela. Bera malperê fermî ya em berpirsyar vî şerê bisekinînin û di bin re jî dîsa şer û ew bê kirin. Yanî an em ne behsa destkeftiyê rêxistinî dikin. Ne hilbijartin e. Sibek hilbijartin çêbibe her yekî programê xwe bera bêje û bera derkev pêş milet bêje ji 2011 de me çi kir, me çi da, me çawa nirxand, dîtinê me çawa derketin, kê fidekarî kir û kê ev dever parast û kê bi canê xwe ew kir û kî îro yanî tiştê heyî bera bêje yanî wî çaxê wê miletê kurd li wê de kê biryarê bide. Lê ya sereke wek min got dîtinek bi kwîr di aliyê siyasî de û bi bi kesên pispor jî ê hiqûqî ê destûrî ê qanûnî ê destûrî ew jî karin vê dîtinê bi hemû detayê wê ji bo Sûrî giştî û ji bo Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Beşê Bakur û Rojhilatê Sûrî tedî ew jî mijarek din e rêvebirî wê qonaxê pêş de ew jî danûstandê bike ji ber ê kesê ginha îro Di bendava Tişrînê de bi bi xortê Kurd û qîzê Kurdî şer dikin, bêguman tu nikare pişta xwe jî bi dû tibê wele ê me û bêeşê me ji we tune ya têkiliyê me bi we tune. Ya sereke dîtin bê pêşkêşkirin û ya di gavin emelî, pratîk bên avêtin, bi taybet di aliyê sekinandina vî şerê îlamî de, di ragihandina Kurdî de be, di ragihandina Erebî de be û hêdî hêdî bawer dikim civata Kurda amade ye ji ber her kes li bende Wê kêlîkê bû gi rûpelê kevn bigire. Îro gerek rûpelê kevn bên girtin, çiqa êşê wê hebin, çiqa zehmetî wê hebin, çiqa tişt hatibe kirin, li beramberî vê derfeta dîrokî û li beramberî bi gotina Turgut Ozal dibê deriyê ezmana 100 salê carekê vedibe, ev derî bi qehremaniya vî miletî û keç û xortê wî vebûye û ana jî dem hatiye gi mafê gelê Kurd bê çespandin di destûrê bingehî yê Sûrî de. Tiştekî din, meselen min li gor ku ji te fêm kir, yanî ew qas çûna Şamê ne tiştekî girîng e niha di vê demê de, ji ber ku Şam hîn 100% ne li ser hev e. Ya girîng ew e ku li Rojavayê Kurdistanê Kurd bizanibin çi dixwazin û biçin eger çûna Şamê wê çi bixwazin. Li gor nerîna te kek Newaf Xelîl, Kurd li Şamê çi bixwazin? Tu bala xwe bidê dê heta niha Ehmed Şera bi ti sazî, bi ti keyanetê siyasî rûneniştiye. Yanî ê hewl dan jî, Kurd jî û îtîlaf jî û hemû aliyê çûn ê min ev xwestekê me ne. Ji bo Sûrî ev, ji bo gelê Kurd ev. Yanî bi giştî behsa federaliyetê tê kirin û behsa welatekî yan jî carna ne navendî tê kirin. Federalî kak Newaf yan ne navendî? Tu kesekî ji nêzîk ve ji nêzîk ve ji nêzîk ve rewşa Rewşa Sûrî bawer dikim baştirîn baştirîn çare Sûriya re federalî ye. Ne ji bo Kurda tenê. Ji ber tiştê çêbûne yanî detayê wê tefasîlê wê belkî ê ji dervî Sûrî nizanibin. Di nav di nav Sûriya de di va salê çûyî de tiştê nayê mêjiyê mirova bûne. Dijminayekî bêsînor di di nav alî ne çêbûye. Hinek hene dengê xwe karin bilind bikin û kesên hene nikarin dengê xwe bilind bikin. Şer û girrê di nava çêbûye. Ev welat ji ber 18 netew û pêkhate û tayîfe û grûbên cuda ne, ne ku wê bibe 18 federalî. Çend federalî Sûrî çêbibin da ku karibin hêdî hêdî êdî vî welatî bibe welatekî hevbeş yanî ê ê ê ê hemû kesa. Bi taybet wek du netewê sereke Erebê Sûrî bi bi cudabûna olê xwe tedî yanî ne tenê Misliman Ereb in, hinek dî jî dibêm Ereb in heta Xristiyan jî. Mebest pê federalî a herî pêkaneyî gi hemû Sûrî Sûr cihê were bigirin. Gelekî spas kek Newaf min di destpêka vê bultenê de min got min got Kurd Kurd ne dijminê hev in. Yanî meselen çiqas nakokî di nava Kurdan de jî hebin lê di rojên teng de Kurd xwedî li hev derdikevin. Me dîtiye meselen ji her çar parçeyên Kurdistanê her beşekî li beşê din bi rastî şehîd daye, birîndar daye, qurbanî dane yanî ji ber wê yekê jî tiştek nabe sebeb ku Kurd li hev nekin. Tevî hemû nakokiyên siyasî û cudabûnên bîr û baweriyên siyasî jî. Gotina dawî giz bêjim ji xwe di vê derbarê dîtina hevbeş ti pirsgirêk tune ne. Yanî her du alî ji wilo dibêjin. Sedemê sereke yanî ez naxwazim behsa sedemê sereke bikim ne meselê bîr û baweriya bûn û ne meselê îdeolojî bûn. Esasen partiyê Kurdî bûne 100 partî rastî ne ser esasê. fikrî û hişmendî jî cuda bûye. Nakokîn şexsî bûn, carna malbatî bûn, carna kesekî dixwest bi serokê partiyê. Ev giş em datînin aliyekî, em vî rûpelê dibê em bigirin û ji îro pê de dest bi qonaxek nê bikin ji ber qonaxa çespandina mafê Kurda di destûrê bingehî de yî. Ji ber ku rûpelê kem em bê wela te wilo kir wê dîsa rûpelê berê vebin. Lê tiştin tên xwestin. Ez wekî îro wek te got em gişkê xweş in. Xwezî sibe ene kesê jî bêje em ji vê îtîlafê derdikevin û êdî em bi pev re li hev rûdinên û hevdîtinek hevbeş dikin û piştî wê çavê demokratê Sûrî, çavê çepgirê Sûrî, çavê kesê ku dixwazin li Sûrî ji dewletek medenî be gine elmanî bî ji tedî ji ber hesasiyet vê gotinê heye, çavê geleka ane li Kurda ye. Kurda dibînin cihê hêviyê. Îca ji ber Kurd û Qesedê jî heye û ew keç û xortê ku bi qehremanî şer dikin, tedî berê ew nimûneyek Kurdî heye dibê zor zane û zêr zane û devê tifinga mor zane. Lê ger hersî jî hebin, ge aqilek bi zanyarî, bi hosteyî vê bi rê ve nebe, bi rastî ew hersî jî cana bi kêrî meronayîn hêvî mezin dibin û her kes neçar e Xwedî li va hêviya derkeve di vê qonaxa dîrokî de ku ew ew kêlîkatiyê piştî vaqa sala Kurd bibin hîmê bingehî yê Komara Sûrî û yanî wek min got gi federalî be yan jî nenavendî be lê dîsa ew Rojavayê Kurdistanê û Kurd di destûrê Sûrî de bên qebûlkirin bên pejirandin. Gelekî spas Newaf Xelîl Serokê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya ji bajarê Bochum. Gelek spas ji bo vexwendinê.